Dem baş, min îro produktek Korî anîne, ez dikim unboxing çêkim û dikim pêşwekim bi ev produktana baş in ser rûyê me ro yan ne baş in, ji bo ku dûra ez vîdeo hate ser wan çêkim û çi guhertinê dixin rûyê me ro di bûyî trend gelek kes qala produktê Korî dike û ne her produktê Korî baş in lê hinek ji wan gelekî baş in ser rûyê me ro dibin û hinek jî nabin. Ez ê ana pêşwekim bêm çi aniye Lift Tox avaya Serumeke ji Medipil, marka Medipil gelekî baş e ew jî holo ye. Ev ji bo qermîçoka baş e û vîtamîn tê de ne. Û dûra ez ê vîdeokê ser wê çêkim û pêşwekim bê me re çawa bi kar tîne. Û avaya jî derziya wê ye me re Xandirê wê de û dûre dikişîne û datîne ser rûyê xwe. Na serumek din me aniye ew jî eynî markê ye. Yek Lift Tox Peptide Tox evaya jî serumek e evaya tayê kolajen tê de ne. Ev jî ji bo qirmîçoka gelekî baş e. Ji bo qirmîçokê mero dişidîne her roj mere kar bi kar bîne. Eholo ye nerin. Û ev jî derziya wê heye ji bo ku tu têxe hundirê wê. Ana ez ê pêş wek kem bê min çi aniye ev jî krêma Medipil krêma a Medipil marka Medipil e. Eva ya jî hey saeta li ser rûyê me ro dimîne. Ev jî baş e min bi wêr anî bi van sê rû me re anî min got ji bo bi hev re yanî Li ser rûyê me ro bişuxile. 8 produktê ê ku di rutubetê dixe rûyê me ro de. Eva ya ji marka Ebîb evana retinol eye patch. Evana gelekî baş in ev jî çermik in me re datîn dora çavê xwe. Heger dora çavê me ro ziha be ji bo qermîçoka jî û heger te her festekê jî dikare deyne. Rûyê dora çavê te dişidîne û xweş dike. Vîdeokê ser wê jî çêkim dûra. Dûra ev jî min sêromek aniye. Ev sêromek vîtamîn C tê de ye. Eva ya ev jî fêkiyek gelekî tirş e. Vîtamîn C tije ye. Ji ber wilo jî konsentra vîtamîn C tije kirine. Ewa wê gelekî xweş e. Ev jî eholo ye. Me re her roj rojane kare deyne ser rûyê xwe. Heta elba wê jî gelekî xweşik e. Min herin qizêzî ye. Ev jî krêma dora çav e, retînol e. Min aniye. Min herin. Holo ye. Eva ye jî ez ê vîdeokê ser wê çêkim. Ew jî ji bo qermîçoka ye û ji bo heger dora çavê me ro Qermîçok hebin û reş be û ya jî ziha be gelekî baş e heger rojane her şevê tu tê bide eva ya a şevê yî. Anayê ev anî ev jî tonor e ji marka Medicubê ye ew pambo tê de ne pamboyê şilkirî mere berî ku piştî ku tu ser çavê xwe şiş dikare van pamboa deyne ser rûyê xwe û rûyê te rutûbet dixeyê. Û rûyê te rengê wê dikî yek reng. Ew jî gelekî baş e. Gelek min jê hez kir. Min ji krêma wê gelek hez kir. A ku min kar anî. Min carekê ji war vîdeo çêkir. A ku kapsulê biçûçik tê de bûn, vîtamîn C tê de bûn. Ev ji eynî markê ye. Ev krêmek ji Dalba, marka Dalba ava ya double cream serum û krêm tê de ye. Her du bi hev re ne. Him sêrom e him krêm e. Dûra ez ê pêş we kim bê hele çi tê de yî û çawa ye. Ez ê vîdeokê ser wê jî çêkim. Marka Dalba. Nerin. Yek tenê ma krêma talî ma. Ev ji krêm. Vaya jî min wesandiye. Vaya gotine Ev jî rûyê me ro vedike û ji bo qermîçokayê jî. Eva ya jî ez ê vîdeokê ser wê çêbikim û dû re ez ê pêş we kim bê çawa me re kar bi kar bîne û heger netîce dide me ro gotiyê rûyê me ro dike wek qizêzê. Kam binerin. Heta carek din bimîn di xêr û xweşiyê de û hew.